Li Washingtonê paytexta Amerîkayê serê siba îro teqel du karmendên balûzxana Îsraîlê hatiye kirin û her du jî hatine kuştin. Wezîra Ewlehiya Navxwe ya Amerîkayê Kristine Weym di postekî de li tora civakî ya X'ê ragihandiye, du karmendên balûzxana Îsraîlê bi awayekî hovane li nêzîkî muzexaneya Yahûdî li Washingtonê hatine kuştin û wan dest bi lêkolînan kiriye. Kesên ku êriş pêk aniye ji aliyê polîsan ve hatiye girtin. Navê wî Elias Rodriguez e, 30 salî ye, ji Chicago a Amerîka ye. Li dema girtinê de banga azadiyê ji bo Filistînê kiriye. Rêvebera polîsên Washingtonê jî Pamela Smith di konferanseke rojnamevanî de got, kesê teqekar beriya êrişê ji dervê muzexaneyê hatiye dîtin ku tev digere. Piştre nêzîkî 4 kesan bûye û çek derxistiye û teqel wan kiriye. Balûzê Îsraîlê li Washingtonê Danî Danon di postekî de ragihandiye ku bûyer ji derveyê merasîmekê bûye li muzexaneya Yahûdî li Washingtonê û bi karekî terorîstî bi nav kiriye. No, no, no. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Ava dema girtina Elias Rodriguez 30 salî xelkê Chicago e. Wî eva ew kese ew ê ku teqe li du karmendên balûzxaneya Îsraîlê li Washingtonê kiriye û her du jî kuştine bang dike Free, Free Palestine. Karvedanên li ser kuştina wan her du karmendên balûzxaneya Îsraîlê li Washingtonê zû derketin. Serokê Amerîka Donald Trump bûyer şermezar kir got ku cihê kerb û tundûtîjiyê li Amerîka nabe. Trump di postekî de li tora civakî ya Truth Social ku taybet e wî bi xwe dibêje ev tawaneke tirsinak e û kesên dijî samiyetê piştgiriyê didene. Trump di posta xwe de dibêje gereke bûyerên kuştinê bi dawî bibin û kerb û tundûtîjî ti cihekî wê li Amerîka nabe. Wezîrê Derveyê Amerîka jî tekez kir ku dê kesên berpirs di ber êrişa li Washingtonê de bêne cezakirin. Marco Rubio di postekî de li tora civakî ya X'ê got, ev karekî tundtîj û tirsanok e li dijî samiyetê ye. Rubio her wiha got, em ê li pey kesên berpirs di ber êrişê de bigerin û wana bidin dadgehê. Wezîrê Derveyê Brîtanya David Lammy jî êrişa li dijî karmendên balûzxana Îsraîlê şermezar kirin û David Lammy di posta xwe de ku li X'ê belav kirê dibêje em hest bi hovîtiyeke mezin dikin ji bo kuştina du karmendên balûzxana Îsraîlê li Washingtonê û em vê tawana hov û dijî samiyetê şermezar dikin. Wezîrê Derveyê Brîtanya her wiha dibêje sersaxiyê li malbatên qurbaniyan dikin di demekî dijwar de. Wezîrê Derveyê Fransayê jî ew êriş şermezar kiriye û dibêje nabe tu hencetek ji bo tundûtîjiyê bê dîtin. Wezîrê Derveyê Fransa Jean Noel Barrot di postekî de li tora civakî ya X'ê got, kuştina du karmendên balûzxaneya Îsraîlê li nêzîkî muzexaneya Yahûdî li Washingtonê karekî nêv dijî samiyetê ye. Her wiha Barrot dibêje nabe tu behaneyek ji bo tundûtîjiyê were dîtin û niha ew hevsûz û hevxemê kes û kar û malbatên Îsraîlî ye. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu piştî vê bûyera teqekirinê li Washingtonê kuştina du karmendên balûzxaneya welatê wî dibêje ku rênmayiyên nû ji bo parastina şand û navendên xwe yên diplomasî li cîhanê derxistine. Di ragihandina Netanyahu de hatiye ku wana rênmayiyên nû ji bo bihêzkirina ewlehiya şandên diplomasî li hemû cîhanê derxistine û dê parastina nûnerên xwe bihêztir bikin. Netanyahu di ragihandina xwe de soz daye ku hewlên xwe ji bo rêgirîkirin li hemberî bangên dijî Îsraîlê tund bike û got ku ew li dijî samiyet û tundûtîjiya li dijî Îsraîlê hewlan ji bo wê sînordarkirinê dide.